Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xweda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Piştê meha Tebaxê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li mizgeftê em vê dersa dixwînin ji sûretê A'raf ayeta 68 heta 73 bi Mala Muslim ê Mala Mezûr e. Û gelî hevala ev piştî demeke dûvdirêj e ku me weşana zindî me nekiribû. Belê me dersê xwe dixwendin. Elhamdulillah me ders bê navber. Me dersê xwe dixwendin lê belê weşana zindî me nedikir. Derfetê me ne li cih bûn. Înternet jî pirsgirêk tê de hebû. Derfetê me ne li cih bûn me weşana xwe ya zindî me nedikir. Ew dersê me mane neqeydkirî. Ewana wilo derbas bûn înşallah ji vir pê de înşallah carna me hal û qeyd bikin. Sûretê Araf ayet 66. Beriya wê ji bo ku pê ve eleqedar e behsa Hûd pêxember. Got Xwe Teala ji qewmê wan Ad re şiyandibû. Em beriya wê dîsa bêne ber çav. Ayeta 65 a Xwe Teala bê we îla adin axahum hûden. Ji qewmê Ad re birayê wayî Hûd pêxember me şiyand. Me Hûd ji wan re şiyan, qala Pêxemberê Xuda Hûd aleyhîsselam ji wan re got, Ya qewmî, gelî komela min, gelî qewmê min, gelî gelê min, u'budullaha îbadetê Allah bikin, ma lekum min îlahin xeyruhu ji wî pê ve ti îlahê wey din nînin. Yanî ji Allah pê ve ti îlahekî wey dî nîne. Manaya îl mezin e. Nabêje ji Allah pê ve ti xaliqê wey dî nînin. Ji xwe ew jî zanin ku ji Allah pê ve xaliqekî wan nîna. Mana xaliq yanî ku çê dikê. Ti kafirekî negotiya ji xeyrî Allah hineke din me çêkiriya yan em ji ber xwe çêbûna yan îlahekî din me çêkiriya. Xaliqekî din. Lê belê xaliqtiya Xuda qebûl dikin lê îlahtiya wî qebûl nakin. Îlah yanî ku îbadet ji wî tenê re were kirin û qanûn û nîzam ew tenê heqê wî ye ku ew tenê qanûn û nîzama çêkê. Ha îlahtiya Allah qebûl nakin. Lomanê hemû pêxember dibêjin la îlahe îllallah. Nabêjin la xalîqe îlla Allah. Nabêjin la rebbe îlla Allah. Ji Allah pê ve ti xaliq nînin. Ji Allah pê ve ti raziq nînin. Ji xwe kafir jî zanin ku ji Allah pê ve ti xaliq nînin. Ji Allah pê ve kesî erd û azman çênekiriya. Ji Allah pê ve kes nikarê riziq bidê. Ji xwe ew jî vê qebûl dikin. Lê belê îlahtiyê qebûl nakin. Lomanê dawa hemû pêxembera La îlaha îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin, yanî ji Allah pê ve yê ku qanûn û nîzama çêke û emr û nehî û yasaq û fermana li ser me deynê kes nîne ji wî pê ve. Efela tetteqûn, ma çima hûn teqwayiya Xwedê nakin, yanî hûn biya wî nakin? Wa'dê ku Hûd pêxember ji qewmê xwe re got, Qâlel mele'ullezîne keferû min qewmihî, wan giregirê û serokê qewmê wî wanê kafirê, giregirê kafirê ji qewmê wî gotin, Innâ lenarâke fî sefahetin, Ya Hûd, em te dibînin ku tî di bêaqilî û ehmeqîtiyê de yî, we innâ lenazunnuke minel kâzibîn, em bawer dikin ku tu firat dikî. Em wilo zanna te dikin ku tu firat yanî tu ne pêxember î û tî di sefahetê de yî yanî tî di ehmeqîtî û bêaqiliyê de yî. Qala Hûd pêxember ji wan re got ku ya qewmî ey qewmê min leyse bî sefahetun ti sefahet û cehalet û nezanî û ehmeqîtî li dora min nîna welakinnî resûlun min rabbil alemîn ez resûlek im ji cem Rabbê alemê yanî ji cem Rabbê alemê ez resûl im ji we re ez hatim ez pêxember im Got ez rîsaleta Xwedê ez ji we re ez bêjim. Naxa ê beriya niha ê beriya wî jî qewmê Lut pêxember bû. Ne wilo behsa kê dikir? Belê seyê Hezretî Nuh bû seyê. Ya Hezretî Nuh bû. Belê seyê. Yani ya beriya wê behsa Hezretî Nuh dikir wî jî ji mele re got. Mele. Yanî wan giregirê qewmê wî. Wayê giregir û serokê mezinê qewmê wî dîsa bersiva wî dan, gotin tî dirê şaşîtî ke eşkere de yî. Dêna xwe bidî de pêxember her tim ji giregirê qewmê xwe re, ji serok û pêşîvanê qewmê xwe re teblîga La îlahe îllallah û dînê îslamê dikin. Yanî heq e ku ewil giregir û serokê wî welatî, wanê zengîn, ew ê ku tişt destê wa de heye, serok û qiral û padîşah û mezinê wê dewletê, mezinê wê welatî, heq e ku teblîgat ewil ji wî re, ji wana re were kirin. Weke ku Xwedê Teala we'dê ku Hezretî Mûsa û Harûn şiyan ku Îzheba îlâ Fîr'ewna înnehu tagâ Ku her du hene cem Firewn, lewra Firewn tuxyanî kiriya, ji hed derbas kiriya, zêdegavî kiriya, sînorê Xwedê perçiqandine, derbas kirina. Mesela Xwe Teala ewil berê her du pêxemberê xwe dê ba Firewn, dibê hene seraya Firewn û ji Firewn re bibêjin, Were îmanê bi Rebbê xwe, îmanê bi Allah bêne, ji Allah pê be ti îlahê dî nînin. Yanî îdî alim û warisê pêxemberan jî heq e ku ewil teblîgata dînê Xwedê, teblîga Îslamê û teblîga Quranê ewil ji giregir û serok û mezinê wî welatî re bikin. Wadê ku li hember mezin û qiral û padîşaha û giregir û serokê wî welatî wetê ku ji wan re bêdeng bin û teblîgatê ji wan re nekin, çiqas ji milet re bêjin jî feyda wê feyda wê nîne. Heq e ku ewil ji seroka re were gotin, ji mezin û giregira re were gotin. Belê. Ubellîgukum rîsalatî Rabbî, Ey qewmê min! Ti ehmeqîtî û ti nezanî û cehaletî li dora min nîne. Ez resûlek im ji cem Rebbê alemê, Ubellîgukum rîsalatî Rabbî, Ez hatime rîsalata Rebbê xwe, yanî mesaja Rebbê xwe, wehya Rebbê xwe, pêxembertî ez ji we re teblîx dikim. Wa ena lekum nasihun emînun, ez ji we re nasih im, şîretvanekî ewle me. Yanî ez vê rîsaletê de xayintiyê nakim. Bê Rebbê min çi wehî, bê çi peyam û mesaj ji min re şiyandibê, ez wê ji we re dibêjim. Ne kêmayî ne zêdeyî lê nakim. Nasihun emînun. Naxwe alim û warisê pêxembera jî alim dibe em warisê pêxembera ne. Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye alim warisê min in. Bê çawa pêxember wehya Xwedê bê kêmanî û bê zêdeyî hemûa teblîx dikin, ji giregir û mezinê dewleta re dibêjin, naxwe alimê îslamê warisê pêxember jî divê ku mesaja Xwedê, Qur'ana Xwedê bê kêmanî, Bê zêdeyî divê ku ji giregir û qewmê xwe re û ji serok û mezin û padîşah û sultanan re bêjin. Wate ku em ê vê ayetê meqes bikin, em vê ayetê nabêjin, em ê di vir re bêjin, di vir re nabêjin, em ê filan tiştî bêjin, filan tiştî nabêjin, ava tu nebûyî emîn. Yanî wehya ku Xwedê şiyandiye divê ku hemî were gotin. Wate ku tu hemî nebe, tu nebêjî tu hinekî veşêrê, tu hinekî meqes bikê, tu hinekî. Eşkere bike hinekî eşkere neke ava te xayintî te di rîsaleta Xwedê de te di mesaja Xwedê û kîtaba Xwedê de te xayintî kir. Wela ji ber menfîeta xwe ya ji ber tirsa xwe ez hemûa nabêjim ava te xayintî tê de kir. Ewa ecibtum, ev hê pêxemberê Xuda Hezretî Hûd ji qewmê Ad re dibêje, ji qewmê xwe yê Ad re, navê qewmê wî Ad bû. Ewa ecibtum, qey wilo li we ecêmayî tê, qey win zehf dibê ne ecêmayî, en caekum zikrun min Rabbikum, ku ji we re, ji cem Rebbê we we'z û şîretek, zikr, yanî bîranîn, nesîhet, We'z û şîret ji we re hatiye ji cem Rebbê we, Ala reculin minkum, li ser zimanê zilamekî ji we. Yanî ez pêxemberê Xwedê me, ez jî zilamekî ji we me, Xwe Teala li ser zimanê min ji we re we'z û nesîhet û şîretek ji we re şiyandiye. Yanî qey ev zaf xerîb li we ecêb tê. Qey zaf li we xerîb tê. Got Xwedê Teala li ser zimanê min, ez jî zilamekî ji we me, ez jî neyê xerîb im, esl û feslê min dizane ez kî me, ji bav û kala ve em hevdû nas dikin, em welatiyê hevdû ne. Zilamekî ji we ye, li ser zimanê wî zilamê Xwedê Teala zikrek. Ji we re şiyandiye maqî ji we re xerîb tê. Liyunzîrekum, Xwe Teala ev zikir, ev wehî. Ev dîn ji we re şiyandiye deqina ev zilam we hişyar bike. Heger hûn îmanê newênin û we bi ezabê Xwedê we bitirsênê we hişyar bike, wezkurû û bêne bîra xwe, iz cealekum xulefaa Wadê ku Xwe Teala we kire xelîfe li ser wê erdê min ba'dî qewmî Nûhin piştî qewmê Nûh re gava Xwe Teala qewmê Nûh di tofanê de bire hilakê Piştî wî re Xwe Teala hûn kirine xelîfe li ser wê erdê, We zadekum fil xelqî basteten û Xwe Teala xulqiyeta we de zêde kir qewet, yanî qeweta we ji wayê berê zehftir a û dirêjayiya we. Yanî qewmê Ad qewmekî xurt bû, qewet bû û bejn û bala wan ji bo însanan giregir bûn, a dirêj bûn, bilind bûn. Divê dirêjaya yekê sed zîra bû. Yê kinê kin şêst zîra. Yanî ji wî qewmê Ad qewmekî wilo giregirî bûn. Qeweta wan ji xwe zehf qewet bûn û qama wan jî sed zîra. Yê kinê wan şêst zîra. Zîraek ha ewqas e. Yanî Sih metre, sih metre seyda. Sih metre. Yanî bû. Fezkurû ala Allahî, Gelî qewmê min, alayê Xwedê, nimetê Xwedê bêne bîra xwe, leallekum tuflîhûn, dê hêvî heye ku min kar û qezenc bikin. Nimetê Xwedê bêne bîra xwe mana wê çi ye? Gava li bîra te bê ku ev nimet ji cem Xuda ye, tê wê nimetê tê di riya Xwedê de tê bişuxilînî. Tu nankoriya wî nimetî tu nakî. Weke niha yekî ev telefon dabê min, mesela te ev telefon te da min. Mala Muslim ev telefona henê da min. A wî ye, wî ji min re hediye kiriye. Ku li bîra min bê, Her tim a li bîra min bê ku ev telefon ne ya min e. Ev telefon hevalê min ji min re hediye kir, da min. Wadê ku li bîra min bê ez ê çi bikim? Ez bi vê telefonê ez neyartiya wî nakim. Ez bi vê telefonê ez seba wî nakim. Ez bi vê telefonê di elehiyê wî de naşixulênim. Lê wexta ku min ji bîr kiribê, ne li bîra min bê ku ev telefon hevalê min daye min, ez ê rabim bi vê telefonê ez ê lê bigerim û ez ê xebera bikim wî. Ez ê gotinê ne baş jê re bêjim. Ez ê seba wî bikim. Ez ê vê vê telefonê di neyartî û zerara wî de ez ê bişixulînim. Lê wehdê ku li bîra min bê ku heyr ev telefon filan kes ji min re hediye kiriye, ez bi vê telefonê narabim, seba wî nakim û zerara wî de û di elehiyê wî de naşixulînim. Ê wehdê ku li bîra me bê ku ev nimet Xwedê dane me, Xwedê Teala çav daye me, Xwedê Teala guh daye me, Xwedê Teala ziman daye me, Xwedê Teala dest daye me, ling daye me, mîjî daye me, êna xwe me vana di riya Xwedê de me bişixulînin. Gava tu zanibê ku ew çavê te Xweda daye te naxwe tu bi vî çavê xwe te heramiyê tu nakê, tu li pîreka namêzênî, tu nezerê nakê. Wexta ku li bîra te bê ku ev ziman Xwedê daye te tu bi vî zimanê xwe tu tiştê guneh nabêjî, tu seba xelkê nakê, tu xeybetê nakê, tu fitne û fesadiyê pê nakê. Gava li bîra me bê ku ev guh Xwedê daye me, em naçin bi vî guhî em li tiştê heram guhdarî nakin, li şertî û kilamê fehş em guhdarî nakin, li sev û xeybeta xelkê em guhdarî nakin. Gava em zanin ku ev dest Xwedê daye me li bîra me bê, em bi vî destê xwe zulmê nakin, em diziyê nakin, em neheqiyê nakin. Ev wî şikil yanî. Nîmetê Xwedê bêne bîra xwe, leallekum tuflîhûn, muheqeq hûn ê îflah bibin, hûn ê kar û qezencê bikin. Pêxemberê Xweda ev tişt wextê ku ji qewmê xwe re got, qalû, qewmê wî jî bersiva wî dan. Qalû gotin, Eci'tena, ma te hatiye cem me, lîne'budallahe wehdehu, Ma te hatiye tu dawet kê ku em îbadetê Allah bi tenê bikin û we nezera û em terk bikin ma kana ya'budu abauna. Vayê ku bav û kalê me ji wan re îbadet dikir em dev ji wan biqerin û em werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Qey tu ji bo vê ye hatiye? Yanî em ê çino? Em ê dev ji dînê bav û kalê xwe, urf û adetê bav û kalê xwe em ê biqerin? Ew Kesê ku bav û kalê me ji wan re îbadet dikir, ew urf û adetê wan, ew dînê wan em ê dev jê biqerin û em ê werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Em ê çawa wê vê bikin? Ma tu ji bo vê te hatiya. Fe'tîna bîma te'îdûna bîhî. De haydê, tişta ku tu me pê tirsênê yanî wî ezabê ku tu bê wê bi ser we de werî de bila werî, de wî ezabî bi ser me de bêne. În kunte mine sadiqîn, heger ku bira tu di gotina xwe de rastgo yî, de na xwe wî ezabî bêna. Yanî. Tu me tirsênî, tu dibê ku hûn îbadet ji Allah tenê re nekin, wê ezab ser we de were. Dayê vî ezabî bêne heke bi rast rast dibêjin. Yanî mana wê çi ye? Tu virra dikî, tu ne pêxember î û ev ezabê ku tu dibêjê jî bi ser me de nayê. Tu nikarî vî ezabî bi ser me de bênî. Em dev ji îbadetê bav û kalê xwe ê ku bav û kalê me li serê bûn, em dev ji dînê bav û kalê xwe naqerin û em nayên ji Allah tenê re îbadet nakin. Yanî ha vê gotinê ji pêxemberê xwe re dibêjin. Ha niha jî wilo ye. Niha jî miletê me em dibê em misliman in. Ya milet xwe misliman dibêje dibê ez misliman im. Lê wextê ku tiştekî tersî îslamê dike em jê re dibêjin heyr tu vî tiştî neke. Îslam vî tiştî heram dike, yasax dike, qedexe dike. Di îslamê de heram e, ê dibê ne urf û adetê me wilo ne. Ê dibê adetê me ev e. Mesela adetê xwe ji xwe re kiriye dîn. Urf û adetê wî welatî, urf û adetê wê malbata xwe û wê bav û kalê xwe di pêşiya dîn de digirê. Yanî gava em bê vî tiştî neka, ê dibê ne urf û adetê me wilo ye, dibê ez mecbûr im bikim. Ava urf û adetê xwe kire pêşiya dîn de. Dînê îslamê heram dike, dibê wî tiştî neka û dibê na wele urf û adetê me ye ez mecbûr im bikim. Ava li vê derê urf û adetê xwe ser dîn re girt. Kire pêşiya dîn de. Ava urf û adet ji xwe re kire dîn, kire îlah. Dînê îslamê qanûna Xwedê li ser hemû tiştî re ye. Li ser urf û adeta re ye, li ser qanûna re ye, li ser hemû tiştî re ye. Qanûnê ku însan çêdikin, ana ku bi demokrasî her dewletekê ji xwe re qanûn û nîzamekê çêdike, dibê anayasa. Anayasa, yanî makezagon, zagona dayîk ya eslî. Wê qanûnê ku ew beşer çêdikin, qanûnê xwe ser qanûnê îlahî re, ser qanûnê Rebbê xwe re digirin. Belê. Qala pêxemberê Xuda Hezretî Hûd ji wan re got, Qed weqa aleykum min Rabbikum Ji cem Rebbê we bi ser we de hatiye ricsun, ezab ser we de hatiye, we xezebun û xezeb ser we de hatiye. Yanî vaya hindik maye wê xwe Teala ezab ser we de bişêne û xezeba xwe wê li we bike. Etucadîlûnenî, Ma hûn çawa bi min re mucadelê dikin fî esmain semmeytmûha, Ewan navê ku wel pût û senemê xwe kiriye li îlahê xwe yî sixte kiriye. Entum we we abakum we û bavê xwe we hinek nav mesela hûn dibê urf û adet, hûn dibê demokrasî, hûn dibê laîqliq, hûn dibê komûnîzm, hûn dibê sosyalîzm, hûn dibê hindûîzm, hûn dibê ateîst. Fileh, Yehûdî, Mecûsî, Êzîdî, her yekî we navek, we dînek we ji xwe re çêkiriya, we pûtekî xwe çêkiriya, we navek we lê de pût, yanî te çi ji xwe re te ji xwe re îlah qebûl kiriya bû pûtê te. Mesela urf û adeta li pêşiya qanûna Xwedê digirî, naxwe urf û adetê xwe kire îlahê xwe. Ew demokrasî, ew layîqliq ser dînê îslamê re girt, ew kire pûtê xwe. Ew menfîeta xwe ya dunyewî, ew pere ser dînê îslamê re girtin. Êna xwe ew kire pût ji xwe re. Her yekî û navekî ji xwe re lê dêne. Ma nezzelallahu biha min sultan. Xwedê Teala çi delîlek Bi îbadetkirina vana neşiyandiya. Yanî ti delîlek di destê we de nîne Xwedê Teala ti delîl neşiyandiya ku bê wela hûn ê ji vana re hûn ê îbadet bikin. We ji ber xwe ve we çêkiriya. Fentezîrû de li hêviya ezabê Xwedê bibin, li hêviya ezab bibin. Înnî ma'akum minel muntezirîn. Ez jî bi we re li hêviya ezab im. Ji bo ku hûn win min li virê diqulbênin, aydê Xwedê Teala ezab çi bi ser wa de şiyan, ba furtone û bahoz, bayekî wilo xurt, heft roj û heşt şevan. An heft şev û heşt rojan Bayekî wilo qirisî û bayekî wilo dijwar, firtoneyeke wilo, bahozeke wilo dijwar, xwe Teala bi ser wa de şiya, xwe dikirine çala de jî, ew wî bayê hengî bakî xurt bû, ew ji çala derdixistin û bilind dikir wa li bin pê erdê dida. Darê wa yê xurma hemû ji qurm dirakirin. Yanî welatê wa serobino kir. Fe'enceynâhu. Me Hûd me wî xilas kir, wellezîne me'ehu û yê ku pê re îman û bawerî anîbûn. Birehmetîn mînna yanî me bi rehma xwe, bi qenciya xwe me wana xilas kir. Weqeta'na dabîrellezîne kezzebû biayatîna û dawiya wî qewmê ku înkara ayetê me kirina me dawî li wan anî. Me wan qeland. Me ji binî ve me ti dua dinehişt. Me ji qurm ve, me ji ra ve me wa qeland. Wa ma kanû mu'minîn û dîsê îman û bawerî neanîn. Nebûne ji bawermendan. Îman neanîn. Ji ber vê yekê jî me jî me wa qeland. Û dîsa ya Muhammed, We îla Semûda me şiyand ji qewmê Semûd re exahum Salihan. Birayê way Salih, navê pêxemberê wa Salih bû, me Salih me ji qewmê Semûd re şiyand. Qala, Salih got go ya qewmî, ey qewmê min o, u'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, ma lekum min îlahin xeyruhu, ji wî pê ve ti îlahê ji we re nînin. Qed caetkum beyinetun û ji ber vê yekê jî delîl û mucîze ji we re hatine min Rabbîkum ji cem Rabbê we yanî Xwedê Teala mucîze jî kiriye destê min de ser destê min mucîzekek ji we re şiyandiye de qe min bawer bikin havaya hazîhî naqetullahî ev devaha Xwedê ya lekum ji we re ayeten ev mucîzek e Xwedê Teala li ser destê pêxemberê xwe yî Salih ji wî kevirî ji wê latê devehek derxist. Wa xwest. Wa got heke bira tu pêxember î, de ka naxwe ji nava vî kevirî, ji nava vê latê bila devehek derkeve. Pêxemberê Xuda Salih dua kir, Xwe Teala jî devehek ji wir çêkir. Ava ye got va mucîze ji we re. Wa bi xwe xwestibû. Fezeruha dev ji vê deveha Xwedê biqerin ta'kul fî arzillahî bila ew jî ser erda Xwedê ji xwe re biçêrê, bixwê, vexwê, wela temessuha bîsu'in û neçin zerarekê nedine vê devehê. Yanî lê nedin, wê negurênin, wê nekujin. Fe hûn herin zerarekê bidine vê devehê, feyaxuzekum ezabun elîmun ezabekî bi êş wê bi ser we de werê. Belê. Wê dî taliya talî qewmê Semûd jî çûn ew deveh gurandin, wê dî Xwe Teala ezab ser wa de jî şiyand, ew jî birine hilakê. Belê. Naxwe dawa hemû pêxemberan çiya ku ji qewmê xwe re û ji giregir, mele, yanî ji zilamê sarayê, saray, yanî ê ku wî welatî, Mezinatî û serokatiyê li wî welatî dikin ehlê wê serayê, sultan in, padîşah in, wezîr in, baqan in, giregirê dewletê, serok û pêşîvanê milet, ewil pêxember diçin ji wana re teblîgatê dikin. Naxwe lazim e alim û warisê pêxembera jî ewil muxatebê, xîtabê bi serok û giregirê wî welatî re. Giregirê vî welatî kê ya? Dibê ku ewil alim herin bi qirka wa bigirin. Hene seraya wa, hene huzûra wan a û zulma wan nav çavê wa bidin û heqiyê û dengê tewhîdê û la îlahe îllallah ji wan re bêjin û bêjin hûn taxût in û hûn îlahê sixte ne. Vênakê ji wan re bêjin. Wextê ku vê gotinê ji wan re nebêjin va alima wezîfa xwe nekiriye. Loma Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje, Afdalu cîhadin kelîmetu heqin inde sultanin cahîlin. Cîhada herî bi xêr, cîhada herî qenc, gotina rastiyê, gotina heqiyê di huzûra sultanekî zalim de. Yanî tu di huzûra serok û giregirekî zalim de tu heqiyê dibêjî. Ha cîhada bi xêr ev e. Yekî gotiya sêda bê ewlad a nivê ve westina qurban ver mese guneh. Na ne guneha yanî qurban ji dê û bavê xwe re qurbanekê negurênê tu gunehê wê nîne lê belê bigurênê xêra wana xêra wana qurbanekê bidê baş e xêr e lê wextê ku negirênê nekê jî tu guneh jê re nîne bikê baş e nekê jî tu guneh ser tune. Xelas. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê.